Komiteya Perverdeya Xweseriya Warga Penaberan ya Şeyh Rüstem Cudi Mehmuri şeşemin konferansa xwel darxist. Konferans bi beşdariya 120 delegeyil avahiya mala gel a wargehi de 25 tebaqi de despekir. Piştî rêzgirtina axaftinê vekirina konferansê ji aliyê endama koordînasyona meclisa iştar Nuran Sezgin ve hate kirin. Tabii ki bir giringe. Ev karar eki. Bir deli de beyin girdi. Bir karar ya ev çavan hudi der kevin. Çavan layık ya reberti yaka. Çavan iro şervanin azaliye ki destan dinlisinin. Ev çavan layık devam kubin. Ev bir giringe. Sergi esası ev şeşemin konferansı. Yet kadar perverde yet kaser. Tebahi eval injin ra. Serikati yapara dubare. Ev biraz ki. Piştî axaftina vekirinê di konferansê de perspektîfên jinirxandinên rêberapo yên li ser giringiya perwerdeyê hatbûne berhevkirin hate xwendin. Di konferansê de mamostayên jin û endamên komîteya perwerdeya xweser li ser perwerdeya serdeman û nirxandin kirin. Di konferansa du rojan dewam kir de li ser pirsgirêk û zehmetiyên di qada perwerdehiyê de têne jiyan kirin bi berfirehî hate sekinandin. Piştî nirxandinên konferansê bi axaftina hevberde ka komiteya qada perwerdî Berivan Kaya bi dawî bû. Eger mirov aliyê xwe yê wijdanî dest xwe dana ser û rastî xwe têde bibîne, mirov yekêm zêde hinek tiştan de xwe berçav derbas bike. Û ez bi dil û can vê konferansa şeşemîn diyarî rêverapo hemîşe êdin şoreşî û gerîleyên ku niha li ber xwe didin û hemû hevalên hazir pîroz dikin.